Çiyayê Uhudê niha mizgefta şehîda ye. Min mêja xwe nîvro kir. Ev girkê ha got girkê Pêxember aleyhissalatu vesselam di herba Uhudê de 50 hem tîrevan nîşanvan danîbûne wê de gotibûn wê dirê me muhafaza bikin. Guhdarê me bi nobetên me bigirin. Çi diqewimê jî bila biqewimê newin. Lê taliyê de welhasil hinek hatin biya serokê xwe nekirin. Ka em ê niha çine serê wî girkî teberrukin û got em çûne wê de jî pêxwas. Wan sehabiyê got pêxwas di herbekê de got lingê wa qelişî bû. Heft hebûn. Heft kes dorodoro digot em devehekê siwar dibûn. Xweyê devehê digot deveh ya min bû. Digot ez jî weke hevalê xwe dorodoro dage deh deqa 20 deqa serê 20 deqa carek em yek dorodoro lê siwar dibûn. Ez jî niha çima askî wî girkî va teberruken. Ez ê şekala xuşkê xwe bikim. Ya Allah ya Xwedê. Hemû zuxur in. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şixwe Pêxember Aleyhisselatü Vesselam di hedîseke xwe de bêcane wilo pêxwas nav axê de bimeşin ji sihet û bedena însanî re. Allahu Ekber. Ev çiyayê ha Uhudê hûn dibînin. Hal vê meydana ha got camiya we hene. Heftê hef şehîd bû. Wiha ev dera ha wiha wîr dorê wê wilo dîwardayî ya. Ew jî tirba Hezretî Hemza. Maşallah erdeke sincirî. Xwedê ningê min şewitî. Allahu Ekber ya Rabbi. Ya Rabbi. Ha wekem ho pêl sêla sohkê. Maşallah maşallah. Hemê ya Rabbi tehemmülê bidê. Sabrê bidê me ya Rabbi. Ha ev sahabî li vê dirê bûn. Ha li vê tê nobet girtin. Êdî hê Xalitê kurê Welîd Misliman nebûbû. Di nav sefa kafira de bû. Herb yani Mislimana serê ewil zafer standin bi ser ketin muşrika ji ber wa baz da. Go baz da vayê serê çê jî go tamam go îşê me qediya kamê herin. Serokê wa heyra go neçin. Hemû çûn pêşeşek man. Xaltê kurê Welîd ha ji ber zîbrî vî girkî va û hat şehîd kirin. Ev hewşeha gom dibînin. Tirba Hezretî Hemza şêrê şehîda li wê dirê. Ama bila. Em ê dîsa pêxwas dakevin. Çarox hebûn. Çarox jî bê çi çarox bûn. Ay ay. Ay germ e. Ya Rabbi selametiyê bidê. Nemeze bi xeyra taba van sahabiya İslam gihayê roja me. Ay. Maşallah. Ay. Hatta Amedê. Ay. Xuda zavkar. Ya Rabbi. Ay ay ay. Uf. Sêla. Wala zavkar. Ay. Tahammula min qediya. Ya Rabbi. Ay. Hata. Namezina di deqa min îdare nekir. Nedina baş tiriya da. Ay. Nikarim nezin. Warin biceribênin pêxwas. Pêl vê axê bikin. Aynî sêla sohra. Ay. Belê bi rastî çi qan bêjin jî em nikarin heqê wê bidinê de bi gotin em nikarin bidinê îfade kirin. Divê ku em wê dirê em tehm bikin. Ma ew der tehm nekiriye. Ku yekî digot helawa xweş e. Kalê min li ser nanê filan keso dîtibû. Bi dîtina ser nanê xelkê şîraniya helawê nayê fehmî. Divê ku tu helawê tehm bikî. Ev şîraniya îmanê, şîraniya îmanê xebat û cîhada ku va sehabiya kiriye divê ku em tehm bikin. Eziyet û îşkenca ku di ber vî dînê de dîtin divê ku em bibînin. Em bi xwe bibînin û bi gotinê safî nabê. Allahu Ekber. Ava Çiyayê Uhudê li pişt me ye. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. İnşallah niha berê me li mekam û kereme ye. Em êdî xatira ji Medîna Munewwera me bixwazin. Bajarê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Û em ê berê xwe bidine mekam û kerema. 500 kîlometreyê navbera wê. Pêxember aleyhissalatu vesselam sehabiyê xwe bi linga hicret kirin. Û peyatî êma em ê bi ereba qilîma û bi asfaltê otobanê de em ê çin. Em eziyetê dikişênin 4-5 saeta rêya. Sehabiyên Pêxember aleyhisselam pêxwas. Vanê nêzîkî çiyayê Uhudê dibin. Cihê 77 sehabî ku der ev der bûne? Ha ev der me derbas kir. Ziyaret nekirin. Bele. Ha çiyayê Uhudê. Got Pêxember aleyhisselam gotiye wala ji me hez dike em jî jê hez dikin. Gelo êdî manewiyata vê çi ye? Yanî çawa çi ya ji me hez dike? Ev jî mucîzeke Pêxember aleyhisselatu vesselam e, hikmeteke îlahî ye. Em fêm nekin jî hey tiştekî cihê Xwedê ye. Allahu Ekber Allah. Gelo zamanekî ev ê bibe zêr yani Pêxember aleyhisselam vesselam behsa vî û zêra kiriye. Yani hikmetek îlahî di vir de jî heye ka madena wî bê zêr ev ê çawa bê îda Allah Teala zanê. Wana jî baxçê xurman e. Çiyayê Uhudê çiyakî wilo weke çiyayê Cûdî çiyakî mezin e dûdirêj e. Anê berdewama wî zaf e. Zaf dûdirêj e. Memez em bi ereba teksiyê bi otobêza diçin 4-5 saeta em adiz min dirê de û rê xweş e û klîma ye em adiz dibin em betilin 4-5 saeta. Wan me rûniştîne cihê xwe de. Ava me li ber me ye, xwarina me li ber me ye, klîma ji me re dişixule em aciz dibin. Êdî Pêxember aleyhisselatu vesselam sehabiyê xwe 500 kîlometre ha û ha peyatî di rê de ne kehnî, ne tesîsatê avê, ne otêl, ne luqunte. Allahu Ekber. Wana bi zehmetî ev dîn anîne heta vê roja me êma em bi rehetî mala xwe rûniştî em ji İslamê re em nikarin em nakin em xizmetê nakin em bila îstiraheta me xira nebe ka îdî em ê çi hesabî bidin Allah Teala. Allah Teala me ji xêr û bereketa van sehabiya û Pêxember aleyhi salatu vesselam mehrûm neke amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Ev jî baxçeyê xurma ya Hacî Hesen ji Erzurumê. Xwedê Teala jê razî be ez mêvanê wî bûm. Şadê çima nava baxçe. Ev dere nava baxçe. Maşallah Allah Teala li vî welatî jî ev taam daye vir. Çêkiriye. Allah Teala her welatekî tişn danê da. Ni'metek daye wir. Fêkîne gul vî welatî hene li welatê din nînin. Hineke gul wa de hene li vê dirê nînin. Allah Teala wilo çêkiriye. Ev jî hikmeta îlahî wilo Allah Teala dixwaze.